Belê me bêhtir re gotûbêjiyê derbarê armanckirina baregeha weşana Radyoya Rêbaz News li Çiyayê Bêxêr ji aliyê çeteyên PKK'ê ve ji cem mêvanê xwe Birêz Nîzar Mûsa endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye. Birêz Nîzar şirova te derbarê armanckirina dezgehên ragihandinê ku kar li ser veguhestina êş û azarên gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê her wiha hin dezgehên xwecihî jî yên Herêma Kurdistanê hatine armanckirin. Dema we baş bê, dema te û mêhvana Gelek spas. û temaşevana hemû ka baş bê. Ji xwe ev kiryarên hovane kiryarna ji berê de jî berdewam in. Ne ne tenê em bêjin ji dema dawî de yanî di baweriya min de ji 80 û berî 80 de jî ev kiryarê hinê tenê têne kirin di saheke ku ne saha ne PKK û ne baskê wê îro li deverê ku tê kirin. Yanî ev kiryarî hinê kiryarna tenê ku milata ku doza wî tê armanckirin. Yanî bûa bûa belgeh ji milatekî û tevgera wê ya siyasî re ku îro baş tê zelalkirin. Ev kiryarî hinê tenê dijatiya ku em bêjin Helwêst û nerînên siyasî ku îro dixwazin kiryarên PKK û kesê ku nehez ji miletê me û doza wê re dine xuyakirin wa dixine armanc xwe re. Lê nexwe tenê wextê yek bixê cihê pirsê li vê derê ma medeniyet, jiyana medeniyetê û ragihandin ku ya ku em bêjin di hala di hala şer de nayê nayê qebûlkirin ku çilo di haleke ku ne di wê hala em bêjin şerekî dîrekt de ku şerekî ne dîrekt dikin bi vî warê hinê em bêjin ragihandin xistine armanc xwe re. Yanî tenê tenê di vî warî de yanî tişteke gelekî ne baş e û tişteke em dibînin tenê dikeve bin xizmeta wa kesê ku îro ku ecindatê ku ku em bêjin kesên PKK ecindatê wa li deverê birêve dibin tenê dikeve bin xizmeta wa de. Lê nexwe em vê pirsanê ji xwe bikin yanî armanckirina gotina rastiyê, armanckirina ragihandinê, armanckirina besekî em bêjin ji medeniyet jiyana xelkê me û tevgera wê ya siyasî ku ragihandin îro nerînê wayê zelal û helwêstên wa didê xuyakirin bi rengekî bi rengekî diyar. Lê nexwe tenê çima ev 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 tê armanckirin. Yanî ne cihê ne cihê diristiyê û ne cihê qebûlkirinê ye û ne cihê ne cihê kêfxweşiyê ne li cem kesekî lê tenê ew kesê ku ji miletê me û doza wî hez nakin. Niha çi ji partiyên siyasî yên Kurdî tê xwestin? Em zanin ku niha fişarek gelek mezin li ser dezgehên ragihandinê têne kirin. Her wiha li ser Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê jî me dît çawa dezgehên yan jî nivîsgehên encûmenê hatin şewitandin, siyasetmedar têne girtin, çalakvan jî têne girtin. Çi ji partiyên siyasî Kurdî di vê demê de tê xwestin û ENKS'ê jî bi taybetî? Ji we ya tê xwestin ji tevgera Kurdî û bi taybet Encûmena Niştîmanî Kurdî wekû îtarekî sereke awe tenê tenê ku lêvegerekê ji xwe re çêbikî û em bêjin helwêsteke bi yekdeng, helwêsteke gelekî diyar û zelal bide xuyakirin ji her her bûyerên ku çêdibin û û bi taybet jî ev bûyerên ku îro PKK li dûv. Yanî ew helwêstê ku tê xwestin ku bidê xuyakirin, ew planên ku îro PKK û baskê wê yê ku li deverê li dijatiya doza miletê me bi rê ve dibin, tê xwestin ji wê tevgerê bi yek deng ewa xweşik bi rengekî gelekî baş zelal bikin û arîkar bin bi ragihandinê re jî bi rengekî gelekî muesesatî û bi rengekî gelekî bi şîwake gelekî baş bi hevdû re ji xelkê me re baş bi belge û bi siyaseteke zanebûn bidine xuyakirin di xelkê me yê wekû Mamoste Niha Elî îşade pê kirî xelkê ku îro raştî tivinga wa jî li xwe vegerin û zanibin îro siyasetekê dikin siyaseteke ku xelkê xistiye plan û ji ware daniye. Yanî wekû em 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 bêne ziman yanî îro aniha aniha îro em bêjin îro ev Tişta ku pkk dike ku îro şerek ava kiriye di deverekê de ne saha wê ye, şerekî em bêjin ne şerê me ye aniye ser erda me û aniye ser warê me. Û di warê me de nestiqrareke siyasî çêdike, ev metirsîke gelekî mezin e. Tê xwestin ji tevgera siyasî bi yek dengî bêjin ev şera ne li saha ne ev şere gerek li saha wê were kirin ne li saha me ye û ev kesê ku îro vî şerê hinê va planê dikin kesna îro ne ji erda me ne û ne ji kultura me ne û ne ji awa me ne lê tenê tenê siyasetek tê avakirin siyaseteke em bêjin ku ku bi dija tenê bis dijatiyê tênê doza me û tevgera wê ya siyasî. Ji alîkê dî de jî tê xwestin ji tevgerê ku baş helwêstê xwe bi rasteqîne û bi yek deng bide xuyakirin ji kiryarê ku îro tê kirin. Bila bi zelalî û bi rast ji xelkê re were gotin. Îro hêzeke weke hêza em bêjin Qesed ya ku naveroka wê pkk ye. Îro wextê tefahumata wekû çilo sala 2019 bi Emêrkiya re û em bêjin bi Rûsa re kir û heta erêkirina her kesekî nehez ji miletê me re em ê bêjin hebûna hêzê Tirkî û dewriyatê wê li deverê me li ser deverê me qebûl dike. Çilo li Şingalê em bêjin bedla Heşda Şe'bî û Heres Sewrî li xwe dike û di deverê Kurda de Kurda qebûl nake lê tenê em bêjin Heşid Şe'bî û xeyrê wê qebûl dike. Ev cihê pirsê ye li cem me. Divê tevger eynî ser vê birekizînê. Bêje ino çima ev hêzê hinê, ev hêzê hinê kesê xerîb û kesê nehez û kesê em bêjin Kêfa wa ji miletê Kurd re nayê çilo wa tenê qebûl dike lê tevgera Kurdî siyasiya resen ku ya ku bi Kurdêtiya xwe dibakê û em bêjin û ragihandina wê em ragihandina ku îro em bêjin ji deverê û ragihandina ku îro bi belge dê xuyakirin ew wê qebûl nake. Yanî tevgera siyasî û ragihandina em bêjin îro bi Kurdê seranserî Kurdistana Sûrî qebûl nake Lê tenê her tiştî qebûl dike ji kesê ku ne hez ne ji vî miletê re û ne ji doza wî re qebûl dike. Ev cihê pirsî ye. Divê divê miletê me jî û divê kesê ku îro raştine tivinga wa jî divê eynî vê pirsivê bidin. Niha rewşa Rojavayê Kurdistanê beref ku derê ve diçe ku em dizanin her ku diçe Rojavayê Kurdistanê û tevî xelkên wê dikevin di zindanê de dezgehên ragihandinê Nandozên pkk her wiha PYD jî û hemû mîlîsên yên bi ser ve hewl didin ku deng nehêlin li Rojavayê Kurdistanê çi dengê veguhestina rastiyan be çi dengê azadiyê jî be. Nerîna te de niha Rojavayê Kurdistanê berf ku derê ve diçe? Belê, ji xwe ew rewşa ku niha tê kirin û ew armanca ku em bêjin ragihandin û bi taybet radyoya Rêbaz Ya ku hatî kirin ew jî ji xwe awa xwestekeke ku ku em bêjin dengê dengê heqî yê ku belge ew were tefandin û em bêjin tevgera siyasî ew jî pê were zeîfkirin ku îron kadirên wê çi diyê siyasî û çi yê ragihandinê ku îro werine armanckirin û em bêjin jiyana siyasî li deverê weka Weke ku em bêjin berî du sala wek berî du sala wek em bêjin wekî demeke gelekî nêzîk jî ku bi heman kiryara ku hatine kirin çi em bêjin şewitandina baregeha û çi girtina kesên siyasî û em bêjin yê ragihandinê û bi rengekî êrîş û gefê ku li wan dihatine kirin û bi rengekî Bi wê mîntalîtêta întîqamê ku em bêjin kadirên ragihandinê tê dihatine girtin û bi rengekî ew îbtîzaza ku dihata kirin ya ku dûrî medeniyetê û dûrî siyasetê û dûrî zanebûnê ev ji alîkî de ji alîkî dî de ew zeîfbûna ku tê xwestin were kirin ji aliyê tevgerê ji aliyê ragihandinê tenê ji alîkê dî de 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 wê siyasetê bi hev re nedine diyarkirin ew siyaseta şaş ew kiryarên gelekî şaşî ku îro pkk û planê xelkê li ser erdê bi cêbicê dike. Îro rewşa Kurdistana Sûrî ya ku tê diyarkirin mixabin Em bêjin ji çi 2000 û em ya nêzîk bêjin ji 2018 û ji 2019 ji bilî siyaseteke şaş, ji bilî siyaseteke gelekî xirabe ya ku hate kirin ku îro coğrafiya Kurdistana Sûrî bi zêdeyî cihekî em bêjin ji bin ji bin nefesa kurdîtiyê derket. Ya dî îro bêhtir Belge û hêc em bêjin mehanê hebûna pkk îro li devera me ew dibe sedemeke. sereke ku îro bêhtir coğrafya Kurdistana Sûrî, bêhtir ew nefesa Kurdîtiyê li ser herê û em bînin ev gefê talî çi em bêjin deverê ku îro li hewerdora Kobanî û piştî wê Kobanî jî ku bibe armancek ji kesê nehezê Kurdayetiyê re Tenê di baweriya min de yên yê ku bi arîkar bi vê tiştê re tê bi arîkariyê dikin ku îro em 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 ev deverê me û ev cografiya me îro ji nefesa kurdî derkeve tenê pkk û baskê wêne yê ku îro dibine mehane û hincet ji xelkê re û yê ku tên tenê tehdê li miletê me û em bêjin doza wî dikin. Fe berê me li tişteke ne baş e û ya tê xwestin jî Tevgera siyasî û ragihandin ji ya ku îro tê armanckirin, bi rengekî gelekî zelal ji miletê xwe re bêjin, bangewazîkê ji miletê xwe re bikin, çi çi deverê berî niha jî û çi deverê ku yê ku dibine armanc jî bila xelk xelk heta ku karibe bila li ser erda xwe bê. Yanî tişta ezmûnê ku berî niha çêbûna çi em bêjin Efrînê û Serêkanê û Girê Spî bila ew ezmûn li ti derê dî newne derbas kirin. Bi çi rengî me bê heta xelkê me karibe li ser erda xwe bê bimênê wê gelekî baştir bê ku îro tenê ne xema kesiyê yê ku îro dirajine xwe û dirajine çeka xwe derkevin û xelkê me jî ware derkevin û nehêlin xelkê me jî piştî wê vegerine mala xwe zehmetbûn Her her kesê bikişênê ji wir siyasetek îro şaş li deverê derbas bê lê tenê vê derê tevger û ragihandin karibê evê ji miletê xwe re bêjê, evê heqîqetê ji miletê xwe re bêjê û arîkar bê miletê xwe re ku zêdeyî zêdeyî em bêjin netîca va siyasetê pkk yê xelet yê ku li deverê dikê karibê ji wa siyasa ji encamê wa siyasetê kêm bikê û em bêjin bi çi temenî bê xelk li ser erda xwe bimêne. Îro berê me mixabin ez careke dî dibêjim li ji ber siyasatên şaş, ji ber siyasatên ne eqlanî, ji ber siyasatên ku îro nakevine bin ecenda kurdî de berê devera me îro em gelekî diyar e û zelal e ku metirsîk heye lê tenê tê xwestin ku tevgera siyasî û ragihandin jî pê re wekû beşekî sereke û miletê me jî bi hevdû re arîkar bin ku em bêjin xwe bigihîne wê asta û wê dema ku îro çareserî ki Sûrî re bi temametî û em bêjin ji deverê Kurdî re jî bi taybetî ku çêbibe ku cihê kesî xerîb tê de nemêne û ji wa jî bi sereka em bêjin pkk û yê ku ji dervî sînor hatê. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Endamê yan jî Birêz Nîzar Mûsa Endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye li ser şiroveyên ku te dane me. Ev 27 roja xwe davêjin deriyê her kesî. Nuqteke wan nebas neçûnê hatê. Ji bo çi yê kezeba me şewitandine?